Di sibata 2015 de Daişê êrişeke berfireh anî ser gundawarên Çemê Xaborê. 22 gundên Asûriyan kontrol kir û 255 Asûrî ser destê Daişê wê demê dîl hatin girtin. Paş re ser sê nifşan hatin berdan û hîn 66 jinên ciwan û hin zarok di destê Daişê de mane. Dengê Amerîka hew dide doseya dîlên Kristyanin di destê Daişê de bi malbateka Asûrî re ronî bike. Çawa hatin girtin û çi ji war dihat gotin û çawa hatin berdan. Inton Hirmis İshak Asûriyeke ji gundê Tilşemîranê ye. Di şeva êrişa Daişê de li gund bû û birîndar ket û dîl hat girtin. Kurê wî jî Wedî şervanekî yepekê ye. Her du wê rojê ji bo dengê Amerîka tînin bîra xwe. فاتهم الصفاحات على القرية ثلاثة. سێ عەرەبەیên leşkerî hatin gund û xelkê gund kom kirin. Ciwan bûn, jin bûn, zarok bûn, pîr û kal bûn, ew kom kirin û li عەرەبەyan siwar kirin û birin çiyê. Di heman şevê de ew birin şedadê û li wir jin û mêr ji hev veqetandin. أنا كثير كنت معصب. Ez pir tore bûm. Ez wek dînan derbas bûm. Min pêşbîniya vê çaranûsê ji xwediyê xwe re nedikir. Min got eger nas bikin ku ez di nav yepekê de me, ew ê wan serjêkin. Bi rastî min pêşbîniya vê yekê nedikir. Li bargaha Daişê ya sereke li başûrê Hesekê li Şeddadê bi Asûriyên dîlgirtî re lêpirsîn dihat kirin. Mîrê Daişê yê bi nav û deng Ebu Usama el-Iraqî ew berpirsê doseya Kristyanan bû. Ew bixwe li gorî danasîna Daişê mîrê Wîlayetil Bereka ye, ango mîrê parêzgeha Hesekê ye. Ebu Usama di êrişeke ezmanî ya koalîsyona navnetewî li Şeddadê hat kuştin. رحنا لعند الوالي. Em çûne cem waliyê wan navê wî Ebu Usama ye. Wî çend pirs ji min kirin û ji min re got eger tu rastiyê bibêjî ez tiştekî bi te nakim. Lê pişt re me bihîst ew hatiye kuştin. Li kur em bizanin. Tenê me nobedar û kesê ku xwarin ji me re di anî didîtin. Pereyên di ber berdana girtiyan de yek ji girîngtirîn çavkaniyên aborî ne ji bo Daişê. Berdana Asûriyên dîlgirtî diriya bedeleke pere got herî yek $50,000 hat bin berdan. هي إعلانيا طلعوها إنه داعش. Hate ragihandin ku Daeş ji bo berdana her yekî $50,000 dixwaze. Lê piştî guftûgoyan çi hat dayîn çi nehat dayîn mitranê me nabêje. Pere ji bo me ne girîngin. Ya girîng ew e xwediyên me bi silametî derketin û ya girîng ew e yên mayî bi silametî derkevin. هاي بسيمة من بجانخ لا أسقط أنا بتسقم منه وبخازق قصر. Çîroka Kristyanên dîlgirtî pir ne zelale û ne diyare rewşawan. Niha apê Anton hin ew rewş şmer anî ziman. Zana Umer dengê Amerîka Hesekê